Destpêkê de ev 15 salê min jî vî karî dikim. Min li malê karê xwe dikir. Ez du salê min va bûyî li Şinwar. Ez hatim vir gundê Şinwar. Ji ber gundê jinê yê. Ez dixwazim jin giş fêr bibin yanî şixulê xwe, nexweşiya xwe ew bi xwe derman bikin. Ne yanî bi hacet ez herim seydeliya dermana bidim li min nayê. Fêda dermanê kurdî pir heye. Yanî mualec berê dayik û bavê me yanî textor derman wilo tune bûn giş tiba xwezayî bi cî karê xwe dikirin. Ê nigê wan dişikest, ê destê wan dişikest, zeytê werê yanî ji xwe re mesaj çê dikirin. Kesek werê nexweş tune bû. Anoka bûyî giş ev dermanê kîmawî hero nexweşî heye. Wextê wek berê vanaya yanî nexweşî tune yî. Yanî giş tiba xwezayî kar dikirin, fêda wê heyî bêtirî dermanê din. Heta krêmê wecih jî nerin krêma tînin wecih dişewitînin. Em krêma ser tiba xwezayî çêdikin yanî mualec ne tadê li wecih dike, wecih paqij dike. Krêmê me jî pir baş in û gelek tê firotin ji bo wecih jî. Yanî ji bo jina gişî em em dixwazin jin tim pêş keve ew ji xwe re yanî jîr bibin karê xwe bikin. Yanî tu ba xwezayî yanî tiştek jê re nabe. Dibe yanî mere fêdê xwe ji dayika vanî ê berê mere ji wan tişta bigire pir baş. Yanî tiba xwezayî îlacê wê bêtirî ê din fêda wê heye. Weka noka ev tiştana ji bo me'dê ew bi zirê bamiyan e. Em giş hûr dikin. Ji bo me'dê gelekî baş e întîhabata qerha ji bo me'dê bi kar tînin, dikelînin wek zehûratê vedixwin. Yanî pir baş e. Ev jî melîsê ew jî ji bo sermayê sîngê wan paqij dike. Ev jî em bi kurdî tê jêr dibên berik. Vana gelek jê zarok hene nikarin nan bixwe sû îmtîsas bi wan re yê rêviyê wan tenik e. Veya wilo dixwin yanî rêviya xur dike. Û ji bo îshalê jî dibe. Yanî dixwin fêda wê heye. Yanî ne wek dermanê kîmawî. Yanî ev jî gulê Muhemedî ne. Ew jî dikelînin. Ew jî wek zehûratê vedixwin. Ew jî baş e. Ev jî pîjan e. Ê meda wî gelekî wilo birîn e. Wek întîhabê wan tê de yî. Ew pir te'l e bes fêda wê gelekî heye. Heya dibe şivanê şekir. Ê şekirê wan gelekî bilind dibe. Fêda wê heye yanî mualec e. Ev jî zehter e li ber riyê. Yanî em van tiştanana giş em derin didin hev ciyê paqijî em ji bo nexweşa tînin. Ev jî qalkê hinaran e. Ew jî ê dikelînin, vedixwin. Ê êşa serî gelek bi wan hebe, porê serî diweşîn. Jin dixin nav hinê li serê xwe dikin, por jî xur dike. Ew hinek heyî wek xurekê dikeve serê wan. Yanî ev jî derman e. Ev jî sebar e. Yanî ew jî gişî çêdikim dixim nav zeytê. 45 roja ber rokê dihêlim. Piştî 45 roja em nih bi kar tînin. Zeyta wê ji bo por, por teqesus dikeve, wilo dikezire, dişewite. Tey te'del por tê ve heya mehekê kar tînin. Por dirêj dibe û porê ê weşiyayî ew jî nuh şîn dibe. Ciyê hinek por tey şînayê. Por şîn dike û lemeetê dide por. Yanî çêtir e tu dere şampaya tîne giş kîmawî. Yanî tiştekî sihî tê tune. Vana tînin pir baş. Ev jî merwend e. Ew jî ji bo me'dê. Hinekî davên devê xwe avê qedhek av ser vedixwin. Ew jî baş e. Ev jî zeyta babûnic e. Zarok hinek ji wan gelek sînga wan dixetime. Wek du nequta siringê dixin devê wan, sînga wan nerm dike, bîna wan derûtê û ji bo por jî dibe. Zeyta babûnic ew jî pir baş e. Veya jî zeyta hermelî ew jî ji bo mesaca tê. Zeyta gezgezkeyî, zeyta ne'ne'î ji bo mesaca vir serî êşa pê difirkînim baş e. Ew jî ziyûta reşreşkê yê ji bo mesaca ta ê nigê wan bawîne ê pişta wan dêşe. Em pê mesaj dikin insan ser direyihe.